He. Lê kin navî çi ye? Sejerdine yanî. Kin Sadakallahu azim. Dema te xweş be. Dema te xweş be ehle sehle. E F G H I I S U A B. Belê ji xwe bersiva te rast e, diyariya me ji kampanya Dedoşê kerem dikin. Belê niha em bi rojî li dilê me nadikin ya da bes dikarim. Ez ji bedêla te bixwim. Ne tiştek e. Destpêkê ji bona tevahiya bînerê xwe em dibêjin meha Remezanê li we pîroz be. Ji xwe bînerên hêja û delal pêşbirka Dirbêsî FM ya taybet meha Remezanê dest pê dike. Ji xwe îro roja yekemîn e. Di vê pêşbirka me de gelek kesên ji navçeya Dirbêsiyê beşdar bûne. Tê de xelat hazir kirine, em ê jî van xelata bidin xelkê ku bersivê me yê rast bidin. Ji xwe ji kampanyayên ku tevlî vê xelatê yan jî tevlî vê pêşbirka me bûne û xelat dane me, kampanya Kanîwar her wiha ya Emîno û ya Roj û li kêleka wê jî ya Şêx. Ji xwe li kêleka van kampanyên ku tevlî bûne ya Bîriknês her wiha Esed De'doş û Bûza Helebî jî tevlî bûye. Ya Dirbêsiyê FM jî di nav de heye û Met'ema Cûdî jî heye. Ji bona we jî em dibêjin her roj li benda me bin. Niha em ê gera xwe dest pê bikin û kesê ku me bi ser bikevin em ê diyariyekê bidin wan. Bînerên me dayikek li gel me ye, em pirsa xwe jê bikin. Her wiha rojî çawa ser wê derbas dibe û îro fitara xwe çi hazir kirî em jê nas bikin. Dema te xweş bû Yadê. Ehla û sehla. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş elhemdulillah em sax bin. Baş. Yadê em navê te nas bikin. Navê te çi ye? Navê me Sibhiye Etman Em Ciwan. Eh. Ya dê îro roja destpêkê ji rojiyê çawa ser te derbas dibe? Walla xweş e. Baş e xweş e maşallah. Te fitara xwe çi hazir kiriye? Walla me pel û mehşî çêkiriye. Zarok jî hez dikin? Walla hê kes zarok ji min tune ez tikî tenê li hindirim. Tenê li malê? Eh. Belê. Ya dê niha me pirsa xweş te bikin. Ku te bersiva pirsan bida ez ê xelatekê bi te. Te hazir e? Tamam. Ya dê sûretê herî dirêj di Quranê di navê wê çi ye? Sûretê herî dirêj. Sûret el-Beqere. Ti bersiva xwe tekîd dike? Te xwendiye? Belê. Ya dej xwe bersiva te rast e, xelata te jî ji kampanya Bîriknês kerem be. Saeta te xweş be. Sax be, sax be, hûn sax bin inşallah. Saeta te xweş be. Dema te xweş be. Dema te xweş be ehle û sehle. Tu çawa yî? Baş elhemdullah. Navê te çi ye? Navê min Fewaz e. Tu ji kû derê xalê? Ez ji Xasê me, tevî Dirbêsiyê me. Tu hatî Dirbêsiyê, te ji xwe tiştekî ji bona rojiyê bikir çawa? Min nan, nanê tenûrî ê baş û hinek xwe me ji xwe bikirin û. Fitara we îro çi ye? Wela îro goşt û birincê. Çima roja destpêkê goşt û birinc çêdikin? Ê wela dê ew ro xêr pir e. Yanî di wek adetekê ye. E sah. Xalo me niha pirseke ji te bikin, gote bersiva rast da me diyariyekê bide, tu hazir i? Ez hazir im inşallah. Ya bo niha di di rojiyê, di meha rojiyê de xwarina herî bêtir ku yanî ser sifra her kesî heye çi ye? Şorbe ye. Şorbe ye. E. Hûn şorbe çê dikin? Erê em şorbe çê Ji roja ewil heta roja talî. Giş şorbe ye. Ekîd. Muqebilat im vana taban. E şorbe ye. Belê ji xwe bersiva te rast e. Diyariya te ji Dirbêsiyê FM kerem be. Saeta te xweş be. Ehle û sehle şukran. Dema te xweş be. Serçava ehle û Çawa ye? Baş e sağ ol. Çawa ye? Baş im gelekî spas dikarim te nas bikim. Tamam. Êrîş Dirbas. Navê min Êrîş Dirbas. Ji Dirbêsiyê ye? Ha rast. Ez ji gund Dewarê Dirbêsiyê me. Gund Dewarê Dirbêsiyê. Meha Remezanê çawa derbas dibe? Roja destpêkê çawa ye? Xweş e ne xweş e? Baş xweş e inşallah. Xweş Ne zehmet li ser we hûn li ser rê disekinin? Xwedê hebkî zehmet bûn heye bes tewîd e em dawidin ser. Sağ ol. Belê. Ji xwe pêşbirka me roj jî ye me pirsa xweş te bikin gote bersiva rast da me xelatekê bide te hazir e? İnşallah. Kerem ke. Belê. Ji xwe pirsa me dibêje yanî pirseke bê guman her sal em pê dest pê dikin di Quranê de sûretê herî dirêj ji kîjanê ye? Quranê de sûretê herî dirêj? Erê. Sûretê kin heye û yê dirêj heye. Lê em na ew sûretê dirêj nabin. Ha ê dirêj ji Sûret el Beqere jê re ye. Ji Sûret el Beqere. Sûret el Beqere ew ê herî dirêj di Quranê de ye. Tu bersiva xwe tekîd dikî? E. Ekîd. Ekîd. Tu naguhere? Na. Belê. Ji xwe bersiva te rast e. Xelata me jî ji kampanya Emînoyî kerem bik. Gelekî spas. Sax be serçavê. Serçava. Dema te xweş be. Dema te jî xweş be. Çawa yî? Sax be. Em karin te nas bikin. Husên. Husên. Ha. Dirbêsiyê. Ha ji Dirbêsiyê. Dirbê de kaka difiroş sebûna. Kehka, semûna. Çawa î baş e? Baş elhamdulillah. Min bala wî xelkê baş kirîne. Baş kirîne erê. Niha pêşbirka me rojiyê heye em ê pirsekê ji te bikin ku te bersiva me rast da zê diyariyekê bidim te. Pirsa min dibêje di Quranê di sûretê herî kin navî çi ye? Sûretê herî kin Fatiheyê çi ye? Sûretê herî kin niha ê herî dirêj na ê Beqerayî ne? Ez nizanim wala. Ez nizanim wala. Ez alîkariya te bikim piçekî. Di herî dawiya Quranê tê. Min nexwendiye ez nizanim wala. Na wala. Ekîd. Ekîd e nizanim. Gelekî spas. Ehlen û sehlen. Saeta te jî xweş be. Dema te xweş be. A te jî sax be. Çawa ye? Sax be elhamdulillah. Baş im. Rewşa te çi ye? Heya ana baş e. Heta ana baş. Ha baş e. Na elhamdulillah. Çima tu roj? Wallah nikarim. Nikarim. Nikarim wallah. Kar dikin, teabe didwestin. Xwedê elbedê kê min çûn û hatin. Xweş be wila wallah. Niha em rojî lê me narifiya da bes dikarim. Ez ji bedêla te bixwim. Ne tiştek e. Belê, navê te çi ye? Navê Mahir e. Ji Dirbêsiyê. Ez ji Dirbêsiyê xwe min. Ez ê pirsekê ji te bikim birayê Mahir. Ku te bersiva rast da, ez ê diyariyê kirim, tamam? Kerem bike. Sûretê herî kin di Quranê di navê çi ye? Vaya bi heyata xwe Quranê xwendî. Kîjan kîjan ji dibêj? Ê kin sûretekî herî kin di Quranê di navê çi ye? Yanî piştî xwendina wê. Na na aneka sûretê herî dirêj heye ê Beqera ye. He. Ê kin navê çi ye? Şeşertin e yanî. Kin Sadaqallahu el-azim. Na. Ez te dest pê kayê piçekî bêjim. Bêj. Dibê innema a'taynake el-kewser. Bêj. Wallah min Quran nexwendî ha. Min nexwendî. Belê ew e. Ew e. Ekîd ew e sed sedî de. Kerem diyariya te ji kampanya Kanîwar. Baş e. Gelekî spas Se'da. Tabi ateşî Xwedê Teala we piştirîne. Dem baş. Dem baş ser çawa. Tu çawa yî? Sax bi çawa yî? Baş im gelekî spas. Navê te çi ye? Gulê. Gulê tu ji Dirbêsî yî? Erê. Gulê pêşbirka me heyzê pirsekê ji te bikim ku te bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Temam. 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 Tu deri dibistanê. Erê. Tu tîpê dengdêr û dengdar ji hev derdixe? A. Tîpê yê dengdêr û yê dengdar herêk çend heb in? Ê dengdêr heşt in û ê dengdar jî 23 in. Tu bersiva xwe tekîd dikî? Ekîd. Belê ji xwe bersiva te rast e. Diyariya me jî ji met'ema Cûdî kerem bike. Gelekî spas. Spas xweş siçav. Merheba. اهلا وسهلا سلام كيفك؟ الحمد لله فينا نعرف اسمك؟ ثابت الجاسم من وين؟ درباسية من الدرباسية. اخ ثابت نحن عاملين مسابقة عم نسأل أسئلة يجاوب الصح نعطيه هدية. تمام. جاهز؟ تمام سؤالنا بيقول أقصر سورة بالقرآن إيش هي؟ صوت الكوثر متأكد من جوابك؟ متأكدة شكرا كثير جوابك صحيح وهديتك مقدمة من مطعم جودي تفضل. شكرا كثير. سلمون يعطيك العافية مرحبا. Ehle ser. Tu çawa yî? Ez baş im. Navê te çi ye? Cîhan. Cîhan tu ji ku derê ye? Ez ji gundê Xirnamiyê. Ji Xirnamiyê ye. Bavê te ji xwana haval cime ye. Cîhan tu deri dibistanê? Eh. Tu refê çenday? Ê dida. Ê dida. Tu tîpê Kurdî nas dike? Eh. Tu kariş mir tîpê Kurdî bêje? Eh. Hele bêj. A, B, C, Ç, D, E, I, F, G, H, I, U, S, U, A, B, C, Ç, D, E, I, F, G, H, I, U, V, W, X, Y, Z. Aferin. Gelekî jê hatî, hevayê te weke jê hatî ne? Eh. Gelekî spas Cîhan. Kerem bike xelata te ji kampanya rojê saet xweş. A te xweş. Gelekî spas. Em jî spasiya te dikin. Merheba. Helen. Tu çawa yî? Baş zav. Çawa? Navê te çi ye? Nazim. Nazim tu ji Dirbêsiyê yî? He. Nazim tu diçi dibistanê? He. Refê çenda ye? Hefta. Ê hefta. Tu jê hatî ya na? He. Ra. He. Ka wê pirsekê bikin ku te bersiva rast da wê demê tu jê hatî ye. He. Pirtûk bi zimanê erebî wergera wê çi ye? De kitêb. Defter ya kitêb? Kitêb. Ê defter bi kurdî çi ye? Defter? Lênûs. Gelekî spas bersivê te rast bûn. Ji xwe bersivê te rast bûn diyariya te jî em didin te ji kampanya Şêx Kerem Bek. Gelekî spas. Spas. Dem baş? Dem baş. Tu çawa yî? Baş im çay. Baş im gelekî spas navê te çi ye? Orkêş. Orkêş mana navê te çi ye? Mana navê min yanî Girê Moza yanî. Girê Moza. Tamam pirsam ev Girê Moza li kî derê dikeve? Di orta Qamişlo û Amûdê. Te çawa zanîbû? He? Te çawa zanîbû? Em dorbekê çûbûn wir. Te çûyî wê dere. Kê navê te li te kiriye? Came. Cate. Navê te pir xweş e. Xwe bersiva te jî rast e. Diyariya te jî ji bûza Helebî kerem bik. Gelekî spas Orkêş. Spas. Merheba. Hela ser çawa. Çawa yî? Baş im hûn çawa? Baş im gelekî spas im. Karin te nas bikin? Esma. Ji vê derej Dirbêsiyê? Rojî çawa derbas dibe? Baş e. Tu bi rojî ye? Xwedê qebûl bike. Ez rojê qebûl. Esman me pirseke ji te bikin gote bersiva rast namê diyariyekê bide te hazir e? Pirsa me dibêje sûretê herî kin di Quranê di navî çi ye? Kewser. Tekî dikî bersiva xwe. Ji xwe bersiva te rast e diyariya me ji kampanya Esed De'doş kerem bik. Gelekî spas. Saet xweş. Bînerên me ji bona îro gera me bi dawî bû. Geleke kes bi me re bi ser ketin lê di nav de kesê ku bi ser neketin jî hebûn. Ji bona wan em dibêjin derfet li pêşiya we ye. Li benda me bin sibe bi xelekek nû ji pêşbirka rojiyê ta vê keliyê hûn bi xatirê we.